Bernameya Xemla Welat ez îro li Amedê ew bajarê ku ji 33 şaristaniyan re xwedî maltî kiriye li wî bajarê li navçeya Sûrê me dema ku meriv dibe Amed navçeya Sûrê meriv dibe navçeya Sûrê jî Sûrên Amedê tên bîra meriv ew Sûrên qedîm dîrok. Piştî Sûrên Çînê di dinyayê de mezintirîn sûr Sûrê Amedê ne ku dirêjeya wî 5 kîlometre û 700 mêtroye 82 bircê wî hene. Şehedî li şaristaniyên zor zor mezin û gewre kirine. Em piçekî geştekî bidin xwe di nav navçeya Sûrê û li Sûrên Amedê dû re mêvanekî min ê zor hêja heye em ê guhdarî li dengê wî û hunera wî bikin. Dema ku meriv dibêje Amed, navçeya Sûrê ku meriv dibêje Sûr jî ew şûnwarên ku car ewil tên bîra meriv ji wana yek jî mizgefta herî mezin ya qedîm dîrok mizgefta mezin ya Amedê ye. Ez ê niha tozek ji bo we dîmena binêrim ji nav mizgeftê. Li giştî dinyayê pênc hev Heremê Şerîf hene, yek ji wana jî li Amedê ye. Ew mizgefta mezin ya Amedê, wate bi Tirkî ew mizgefta ku jê re dibêjin Ulu Camî ew heremên pîroz yê Şerîf, yekem Mescidul Herem ku li Mekkeyê ye, Mescidul Nebevî ku li Medînê ye, Mescidul Aqsa li Qudusê ye, mizgefta mezin ya Emeviyan li Şamê ye û mizgefta herî mezin ya Amedê, mizgefta Ulu Camî ku jê re tê gotin. Ew jî li Amedê ye, di meha Remezanê de ev dibe navenda bawermendên Amedê ji bo îbadetan. Bernameya Xemla Welat li Amedê li nav sûkên Sûrê li kê derê ye? Li sûka Mihabadê. Ez ewha biskinim wêneyekî xwe bikişînim. Mêvanekî pir delal û hêja li benda me ye. Ez pir kelecanê me hûn jî neskirin kerem ke em herin ka kê ye îro em ê dengê wî bigihînin we. De werin. Di nav sûrên Amedê de li Mihebat Kafe li vî cîhanê xweş bi mêvanekî gelek delal û du muzîsyenên zor hêja re dubare ez dibêjim hûn bi xêr hatin. Feyrûşa Hemdullah û tevê Ferîd. Çawa yî Feyrûşa xan? Xêrindar bî kekê selam tu çawa nî baş î? Ez zor baş im te dî ji devê botê ma diyar dibe xêrindar bî kekê selam tu bi xêr hatî tu gelek bi xêr hatî. Feyrûşa çi ye mana wî Feyrûşa? Gelek sipas tu jî xêr hatî. Feyrûşah melek dewrahê îranî ye navekî farisî ye. Erê nana maneya wî? Manaya wî Îranê hatiye navekî farisî ye mana nizan. Tu zanî kek Tu bizanibî tu bêje. Em ji pê bihesin. Ka ez divê ez li ewê anca binihêrim ez binivîsim Feyrûşa. Feyrûşa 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 dibê ew însanê ku porê wî zer qama wî hinekî kin ne kin ne dirêj dengê wî gelek xweş Yani tê van mana. Rast e? Wala min nedizanî ama ez nekinim yanî. Tobe heram be tiştek wisa nîne. Ez hew zanim Feyrûşah Feyrûşah Rêhevalê Mele Mistefa Berzaniyê Nemir ewê hebû. Mihemed Emînê Mêrgezorî kurê wî hebû navê wî Feyrûşah bû. Û Ji wir di hafizaya min de maye. Lê navekî unisex e. Hin li mêra dikin hin jî li keça dikin. Jinatî rastî navekî mêra ye. Nav navê Feyrûşah navê mêra ye. Dayika min got bavê min gotibî heke kur be em ê navê bikin Feyrûşah. Heke kiç be em ê dîsa bikin Feyrûşah. Xwedê ez dam navê min dîsa her kirin Feyrûşah. Her wisa lê hatiye? Her wisa lê hat. Ahoo. Dengekî gelekî xweş e. Tu ji bota tu ana li Amedê dijî lê tu bi eslê xwe ji Cizîrê. Tu li Cizîrê hatî dinyayê? Belê. Li nav Cizîrê yan ji gundê wan? Ji nav Cizîrê Xwedê ez dayî me. Hingî dayika min çûbîn zozan mozana. Hatin piştre Xwedê ez dam. Cizîrê xwe ez dayî. Yanî tu dîroka ji dayikbûna xwe tam nizanî wextê ku çûne zozana ji zozana hatine? Dayika min a li ser min Ew bû yanî nexweş bû. Nexweş bû. Diçin zozana her sal ew diçin zozana tên. Ê gava tên deştê Cizîre dibên deştê. Tên deştê Xwedê ez dam. Ê şikir ji Xwedayê re ku te daye em ji dengê te yê xweş stran û kilamên giranbaha guhdar dikin. Em îro ji te stranên xweş guhdar bikin. Tabî dema ku meriv dibê Botan yanê ji Seîd Axayê Cizîrî bigire heta Esker Cizîrê Xwedê rehma xwe lê ke heta Mesûd Cizîrî em bêjin nifşên nû yê ku anha zînde gelek dengbêj hatin çûn lê evî koronaya malxirab Îsal mixabin sê dengbêjê gelek hêjayê Botan ji destê me bir. Ji wana yek Xwedê rehma xwe lê ke Cemalê Mihê bû, ji wana yek Esker Cizîrî bû, ji wana yek Nuretînê Kerengê bû. Yanî her yekek çûna xwe de zor zor hêja bû. Tu gelek bi şans î ku tu di nav wî çandê de mezin bûyî Fêrîşa. Rehma Xwedê li wa be. Ew jî mamosteyên gelek nesêle bîn rastî. Ema dibêm key kekê mamoste Esker Cizrayê dibêm ne korona emrê Xwedê kiribû. Ewî qelb qirîzkî. Ji xwe nexweşiya wî berê de hebû. Yanî axirî îsal di vî tofan û ta û tofana han de me gelek qîmetê xwe ji dest da. Fêrîşa em ê hê sohbet bikin. Li Amedê li nav Sûrê di vî qelbê Sûrê de ji dengê te yê xweş ez dixwazim tu me bimeşînî ji sînora derbas bikî bi herî Ez te bimeşînim Cizîrê. Erê welleh ez ê gelekî kêfxweş bim. Hûn ê çi bêjin? Em Mîrana Zer bêjin. Rastî Cizîriyê me gelek ji Mîrana Zer hesî gelek spas ji bo hemû botan û Kerem kin hunermendên hêja. Silav û rêz ji bo hemû temaşvanan jî. Înşallah me demekê xweş li gel hev biborînin. Înşallah ser çavan. Kerem kin. Roga mehla tûlê Weyla delolê wanê botan. Zeraqê tavê dabê va çar malên koçeran reş qotay. Xwezî ka min dîtî ji wê xweziyê rey. Wezê ber serê mêrana xwe rûniştam. Min ê hev roj û hev şeva gidî. Mala bayê xerabê ji re bigotay. Hey bele hey bele hey bele hey bele hey bele lê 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 Hey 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 delalê Weyla kinê gera ben ciwanê. Wey bijî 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 her bijî keçika bota tu bijî bi dengê xwe tu her û her bijî. Çawa bû Hemdullah? Gelek spas bira. Zor baş bû. Jest û mîmîkek wisa elhamdullah e. Meriv nizane kêfxweş e, nizane moralê wî bozix e. Fêrişa tu baş nas dikî çawa ye Hemdullah? Wala ez gelek baş nas dikim. Muzîsyenekî zor zor hêja û delal e erê. Her hebe înşallah. Ew xwe jî xweşik e û sazê wî jî xweş e û ruhê wî jî xweş e. Yanî hemî tiştê xwe ve însanekî zor zor baş e. Berhemdarek e Hemdullah û Yekem car em bi hev re dertin bername lê ez zû de wî nas dikim nav û dengê wî hûn her hebin înşellah bi dengê xwe. Feyrûşa zanî min kengî ez ewilî wî bipirsim paşê ez behsa te bikim hinekî min kengê te nas kir. Çîroka te ya hunermendî ji nav malbatê dest pê kir malbata we de ji xeynî te kesekî dengxweş heye tu ne? Ji malbata min hemî stranbêj in û azif in. Ê orqê henê, sazê henê, ew xwe hemî dengbêj in. Yanê ew malbata min hemî berê berê dayika min. Dengbêjekî gelek xweş e. Strana ew xwe çêdike, ew xwe dibêje. Navê wî çi ye dayika te çawa? Navê wê Hecî Hediya ye. Dibêje niha? Belê. Û navê û dengê wê jî gelek e yanê. Li kê derê ye ez Cizîrê taybet bo wî biçim? Wala Cizîrê navê wê Mafya ye. Wisa Gelek mezin e. Mafya. Erê wala. Çi dike li meriv dide li meriv dixwe. Xwedê mof dikuje. Dikuje. Ew xwe zor e. Ê tu xwiyê xwe de li dayika xwe çûyî yan bavê xwe çûyî? Ez xwiyê xwe de Dayika min jinekî wekî mêra ye rastî. Ez dibêm ez bavê xwe çûyîme. Feyrûşa min dengê wî ewil cewê bihîst. Kilama Heyran Jaro. Kilamekî gelerî ye Feyrûşa ewî qirik gewriya te dema ku min bihîst min got eva kê ye? Ez ketim wî meraqê navê wî Feyrûşa min ewilî digot qey tu biyanî yî ha ji xwe tu ne kurd î ji rastî. Rast e ez Min got tu farisî marisî ji aliyê Erebîstanê wan derecîkî. Paşê ku ez pê hesiyam tu Cizîrî ji ber wî ez gelek şanaz im. Ez li hêviya vî rojê bûm ku ez tu em rex hev bên tu wî kilamê dikarî bendekî ji me re bêjî. Heyran jaroy Heyay Heyran jaro mane wezê ku ligê te dimirim Wî de min got çavê reş û belek Kilê sebhanê nagirim. Heçî yarê vê zemanê devdost im dilê xwe kafir im hey te jara. Hey te jare. Heyranê min saxbî dostegayê te. Gelek spas birayê ezîz rastî me prova jî nekirî xelatekî dengê te eva yanî ez wê çaxê dikem xeyalekî çawa hemdullah hemdullah tiştek bêje ez çi dibê baş bû daha hê hê baştir bû ez dixwazim plaketek li van dera tune li Mahabad kafe ez ê tiştekî bidime te divê ez te xelat bikim Feyrûşa Tu pirekê dikî sirê min e dikekê selam tu min xelat bikir pirekê. Ma eva bira ciyaniya me eva ji te plaket peyda nekir. Eva ji te re. Bira ez vê ez fîstanê min diriye ye ez pê çêkim çi bikim. Wallê jî hat plaket min çi bikim. Ezîzî gelek spas bû. Xelata te ne baş bû? Gelek baş e wala. Ji te cantir e maşallah. Saeta te xweş bi rastî jî Perîşa tu hunermendekî zor zor hêjayî. Tu xwe xelatî ne hewce xelatê. Estağfurullah zanî çi me jin ez bêtir girîngî didim hunermendê jin yê Kurd. Belê. Çunkî tu çêroka Meryem Xanê zanî ya Eyşe Şanê zanî ya Asîka Qadir zanî her zehmetkêş bûn mêrê wan netîştin li wan didan Lê afirînerê vî çandê her hûn bûn, jin bûn yanî loma hûn bêhtir bi qîmet in. Yanî bêguman her hunermendekî me zor zor bi qîmet in. Tu çi dikî? Diçî daweta kar û barê te çi ne di vî heyamê pandemiyê de? Ez diçim daweta, diçim televîzyona, programa wisa. Wekî camêrên wekî te me dawet dike em tên. Stranan pêşkêş dikin. Her wisa diçe. Bi xêr û silamet. Baş e Feyrûşa, tu zanî di bernama min de quncikek min heye, hin pirsên min ên taybet hene, ez dixwazim wan pirsan ji te jî bikim. Rastî min digot qey Quranê kerî. Te digot qey Quran e? Qurana pîroz belê ew cî li ser serê me eva defterek ye dawiyê de ez ê bidime te tê. Hindik mabû min maç bikire bavê te serê xwe wele. Dibêj min wetê ku Quran bûye. Ji ber bergê wî. Meha rojî ye, meha remezanê ye. Ez remezana we jî pîroz dikim. Ferîşa dixwazim te piçek ji nêz ve nas bikim ji ber wî çend pirsên min ji te hene. Belê. Xwiyê te yê. Herî nexweş, herî pîs çi ye xuyê te? Xuyê min. Eh, çikî xwe aciz çi? Xwedê ez rastî xuyê min ê nexweş nîne yanî xuyê min hemî gelek xweş in maşallah. Her xuyek te xweş e? Eh, hemî jî xweş. Her carna nexweşî heye. Ew jî li ser mirovî dimîne mesela. Ka vêca çi zeman mirov nexweş dibe, çi zeman mirov xweş dibe. A mesela a noka ez nexweş te ev mekîne kire pêşiya min de. Ez neşim stranê xwe bijim eve xoyê min nexweş bû. Ev xelata te heye. Baş e. Pirsa min a dunê leqebê te hene? Leqabê min? Çi nav li te dikirî diya te, bavê te, kalê te, pîrê te ferq nedikir. Leqabê min nînin çunkî yanê Meselê wê çi bê? Derekiya min a ne can nîne heta leqaban min bikin. Mesela leqab her mesela xeberekî ne xweş mû re Ma carna jî însanê şîrîn re jî nan mal. Mesela ji min re dibêjin peqlawe ye, singî dibê tu şîrîn î, tu xweşik î. Na na kes tişt re negotine peqlava tu tu ji xwe wisa dibêjin. Leqabê te tune tamam. Na. Baş e tamam. Ê ne kinim ne dirêj im yanî çi bêjin min. Neyse. Feyrûşa tu zêde ji çi ditirsî? Tirsa herî mezin di dilê te de tirsa çi ye? Xwedê tirsa min rastî zîde tirsa min heye ser ez tirsim. Mesela min qezayekî tiştekî dîtibû biçiktiya xwe de. Ama şingî ve heta niho ez tirsim. Ez sindî rê ve jî biçim ez dibêm qey yek pij min de tê. Yek ji te re bûye fobî. Baş e. Eva jî taybet e. Li cihekî ku tu qe pir zêde di şermê de mayî heye? Ez. Ez rezîl bûyî têdî em dibêjin wele filan cihê filan tişt bû ez rezîl bûm. Bîranînek te yê wisa heye? Xwedê çi bîraniyê min ê wisa nîne. Elhemdulillah. Yanî çi tiştê wisa mezin nebîye heta li bîra min de bimîne. Baş. Çi dibêjin dibêje na temîz. Ne paqij be. Baş e. Di heyatê de Feyrûşah pir pir zêde çi mereq dike? Mereqa te çi ye? Mereqa te zêde. Xwedê mereqê min jî nînin. Pêşem programê xilas kirin ya. Çi dibêjim ew nînin, ew nînin, ew nînin tiştê. Xwe insan paqij dibe ya. Hemdullah tu me çi zêde Ma kî xwe pîs dike, kî dibe masê min tirş. Baş e pirsa dawî ji Feyrûşah dikim ji dengbêje hêja. Ez biya ji her beşdarvanekî bernama xwe dikim. Belê. Bo nimûne Ezraîl Ji te re hat got Feyrûşah deh deqê te yê dawî, ez ê rihê te bistînim lê deh deqe mohlet didim te tu dikarî yekî bibînî. Ew ê dawî ku beriya tu rihê xwe bidî tu dixwazî bibînî kî ye? Xwedê û hingî divê ez singî fikir bikim. Noka nehatiye eger bihata min ê fikir bikim. Weke bi fikre aha ve hatiye. Na ez neşêm nikayê fikirê bikim. Heta nê ez ne bawer im. Ez fikrê. Çi bikim kêrê bidin ser stûya em çi dibêjin berz bikin. Qey. Ji malbata te be, ji hevalekî te be, ji xwişkiriyek te be. Ya kesekî tu bibînî. Belkî yekî mo bijî heqê xwe li min helal ke, belkî ew bê bîra mirov. Ha yên yekî wisa ye. Baş e. Feyrûz Şah tevê muzîkçend te got yê stran bixwîne em xelata te daynin vir eva plaketa Feyrûz. Bira ser çoka min be. Bila jî bela qabê min. Çi makînekî xweş wellehî dîkîş makînesi. Ebra li vir be. Ferîşa, zor zor spas dikim ji bo hatina te. Stranekî dawiya bîn bernama xwe xilas bikin. Bila ser çawa. Keko ji te re jî zor spas. Ferîd Çan ji te re jî zor spas. Ferîd hê ciwan e, diçe lîseyê. Birayê xwe jî muzîkjenekî zor delal e, Kekî Sînan. Te ji me re çi bêjî? Ez ê nuka bêjim. Li Amedê me şeva we bi dengê Feyrûşahê xemiland. Ez spasiya wan dikim carekî din bi stranekî dawî. Hûn her çi dixwazin bi dilê we be. Xemlên jiyanê ji ser emrê we û kenên we hêstê we kêm nebin bi xatirê we.